Gencekî Kurdê Rojavayê Kurdistanê li Swîsera bûye werzişvanekî navdar ê futbolê. Navê wî Ehmed Osman e, 14 salî ye, gelekî ciwan e. Xelkê Tirbe Spiyê ye û sala 2014 tevî malbata xwe çûye Swîsera û ji wê demê ve mijûlî sporê ye, bi sporê bi futbolê dilîze. Di 11 meha danzdan sala 2019 da girêbesteke girîng li gel tîma yekem ya Swîsera Basel îmze kir. Ji niha ve gelek tîmê navdar yên cîhanê çavê xwe berdane Ehmed û dixwazin wî bikirin. Lê li gor qanûna futbolê ya FIFA eger temenê lîstikvan 18 sal derbas nekiribe nabe bê kirîn yan jî bê firotin. Ehmed dixwaze di dema bê de li gel tîma Liverpool ya Îngilîzî bilîze û her wiha dixwaze bibe golarê taximê niştimanî yê Swîsera. FC Basel Black Star dirîzê normal ewna ku çû FC Basel dicara Probe Size jê çêkirin têz jê çêkirin li wê dê jî dicara gotî çêkirin û serket rabû fidraka kepçû jî kirê min re çêkirin û piştî wê fidrakê jî esas heftê carekê werê tedrîbê bikê û korona ma korona jî derket û mixabil em mane sekinî niha û li vê dê jî medresa Ayaz trênê tedrîbe xwe çê dike her heftê carek û normal ji heftê jî sê cara li cem Black Star jî dike. Înşallah em ê du zehmet de bin heta ku bi ser bikevê û numara 21 bênê. Ew numara 21 gelekî gereng e bo min bir ku 21ê meha Newrozê ye. Spas ji bo derhêner Înet Kornasan ku ev dîmen girtin û ji me re şandin. Diçim Baselê Ehmed Osman golarê me yê ciwan li gel min e. Ehmed bi xêr hatî pîroz be bi rastî min dît tu baş golan digirî. Tu çima dixwazî biçî Liverpool Ehmed? Tine Ehmed? Ehmed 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 ka bidin min ez Ehmed bibînim eger Ehmed ha Ehmed min tu dîtî serê xwe nekî rast bike eferim ji te re porê te jî gelekî ciwan e Ehmed tu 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 çend sal in dilîzî ka ji min re bêje. Emrê te ji xwe 14 sal in. Heft sal dilîzim. Heft sal? Yani te heft salî dest pê kir te bibî golar? Erê. Aha. Kesekî alîkariya te kir Ehmed? Erê bavê min. Bavê te ji topê fêm dike zanê? Erê berê gokê dîs. Aha bavê te jî lîstikvan e yanî. Baş e. Niha rewşa te çi ye? Min dît min bala xwe dayê medyaya Swîserî jî gelekî elama Swîsere jî pir behsa te dike. Dema pêş te dixwazî çi bikî bibî çi Ehmed? Ez dixwazim bime harizekî jêha. Aha, berê jî hatî. Xwazî tu dibêjî ez dixwazim biçim Liverpool ya Îngilîzî. Liverpool. Çima herî Liverpool? Îngî mezin a. Aha. Liverpool. Liverpool. Ahmed kamera te diheze yan kamera xwe kesek heye kamera te diherike eger bisekinîne baş dibe aniha gelekî baş e hîn hîn salên baş li pêşiya te hene tê biçî Liverpool eqda te niha bi kê re ye te tu bi ti ti taximan re ti ferîqan re eqd çêkiriye? Erê FC Basel. Bi Basel re? Aha bi VS Basel re. Eqda te çend sal in Ehmed? Du sal. Du sal in. Piştî du salan piştî du salan piştî du salan wê midin ez ê kevmê ne û ne a. Aha. Te hîn niha di grûpa ciwanan de yî ne? Kes tu taximên din, tu ferîqê din xwestin te ji xwe re bibin? Erê erê geleka. Kê xwest mesela? Tirkî. Beşiktaş. Beşiktaş, Tirkiye tu xwestin? Tu neçûyî? Na ez neçûm. Çima neçûyî Ahmet? Engî ez Kurd im. Bravo. Kurdî neçe Beşîktaş yan jî Galatasarayê wan taxim maximê din. Spor e lê tê bibî kaleciyekî, lîstikvanekî yan jî golarekî gelekî baş. Lê tu zanî Ehmed duh Liverpool kamera xwe baş bike Ehmed. Liverpool li hemberî Madrid xesirî bû bi sê golan. Bizanim bes. Ez çi bêjim? Tê serî, tê serî. Diqet tu tu birîndar bûye dema girtina topê de dereke te şikestiye? Sêmin, sêmin. Destê te. Bes na. Aha. Baş e Ehmed xwendina xwe de çawa yî? Ez xwendina xwe baş dikim. Baş î? Xwendina xwe de jî baş be. Weke yanî weke golarekî bawer dikim tê gelekî serkeftî bî tê bibê stêrkek Ehmed. Stêrkeke baş ye futbolê. Zor zor spas û spas ji bo bavê te ji bo malbata te ku alîkariya te dikin hem di futbolê de topê de hem jî di xwendinê de. Zor spas. Ehmed Osman ji Baselê.